Ev pirsgirêka welatek îxtîzal bibe, dibê yek pêkhatiye tenê ve. Pirsgirêkek zaden ji piştî înqîlaba 63 ya ku Baas hat ser hukum carna jî di milê siyasî de dihat muberrirkirin ji ber ku bi zaten yanî welatên ku rizgar bûn piştê şerê cîhanê ê duwemîn yanî emrê van welata hemî 40-50 sal tune. Yanî berê wê na Osmanî bûn yanî emrê van welata hemî 40-50 sal tune. Piştî Osmanî derketin istamar hat vê dekê, Ferensî hatin, Brîtanî hatin heya 46 ev dewletê got di vê mentiqê de rizgariya xwe stendin. Yanî emrê van welata hemî 40-50 sal tune. Piştî Hîzam el Erebî piştî got Cemal Ebdulnasir hat û ew Hîzam el Erebî derdorî welatên Ereba got mî dorpêçanekê çêbikin ji ber ku perçe perçe jê dibûn. Yani ev dîroka sînorên van welata gelekî hatiye guhertin. Yani ez zanim wek dîrasakê jinek Kurd heye li Almanya çêkirî macistêr qanûna xwe doktora xwe a qanûn duwelî ser sendî Zêdî 30 carî sînorê Sûrî hatiye guhertin. Navbera me û Tirkî de, di navbera me û Iraqê de. Yani ev sînorê ku niha em nas dikin û hatiye îxtîzalkirin bi yek pêk hatiye tune hemî emrê wê na 40-50 sal tune yani. Ji bo wilo jî tu li dîrokê vegerê yani kesê ku di hundirê van herêma ku jiyana ku jiyan dikirin yani bi sedê salan e bi hezarê salan e. Yani tim tim dema ku heta di rêveberiya xwe ser dijî. Dema me heyfeymanî me çêkir, me em û pêkhatiyê Siryan, em û pêkhatiyên Ereb, me got bera em civata xwe giran nekin bi mesailê dîrokî herêk ji me bikişîne bi aliyê xwe de. Bera tim nerînek însanî di meselê de hebe, bera nerînek hedarî di meselê de hebe, em heyfeymaniyek civakî çêbikin, mafê mirova, însaniyetî dora xwe bilîzin.